Bîner û temaşevanên hêja li her cihekî bin, meha Remezanê li we pîroz be li teveya misilmanan. Niha jî demê pêşkêşkirina bultenê û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Serok Barzanî peyamek bi helkefta hatina meha Remezanê belav kir. Şandeke ENKS beşdarî di ahenga vejandina cejna Akîto de kir. Di heyama heftiyekê de milîsên PYD çar zarok ji taxa Şêx Meqsûda Helebê revandin. Rûsya leşkeriya neçar ragihand û jimareyek çekdarên rejêma Esed gehiştine Rûsya. Dubare silav. Xaleke rejêma Sûriyê li bajarê Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê hate armanckirin. Jêdereke xwecihî ji bajarê Kobanê da zanîn ku xala rejêma Sûriyê li gundê Zor Mexarê ji aliyê balafireke bê balafirvan ve ku guman tê kirin Tirkiye bi hate armanckirin û ziyanên madî bi xala rejêmê gihiştin û ta niha tu zanyarî li ser ziyanên mirovî nehatine zanîn. Bi helkefta hatina meha Remezanê Serok Barzanî peyamek belav kir û tê de pîrozbahî li teveya misilmanên Kurdistan û Iraqê û cîhanê kir. Serok Barzanî di peyama xwe de daxwaz ji Xwedayê dilovan kir ku rojî û dua û nivêjên hemûyan qebûl bike û hatina meha Remezanê ya pîroz bibe cihê xêr û xweşî û bereketê bo hemû aliyekî. Û ji aliyê xwe ve jî Serokê Herêma Kurdistanê peyameke pîrozbehiyê bi helkefta hatina meha Remezanê belav kir û tê de pîrozbehî li misilmanên Kurdistanê û Iraqê û cîhanê kir û hêvî xwest ku ev meha pîroz xêr û xweşî û asûdeyiyê li gel xwe de bîne. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê di peyama xwe de got, Bi em hemû pêk ve wate û waneyên bi rojîbûn û meha Remezana pîroz bikine heveynê pêkve jiyan û tebayê û lêbûrdinê. Berceste kirina bêhtir ya bihayên mirovî û aştiyê. Serokê Herêma Kurdistanê di peyama xwe de got, Xweda perestî û rojiya hemûan qebûl bike û Xwedayê mezin tevaya aliyan biparêzê. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî peyamek bi helkefta hatina meha Remezane pîroz belav kir û germtirîn pîrozbehî arasteyê misilmanên Kurdistanê kirin. Di peyama pîrozbehiyê de Mesrûr Barzanî got ku bi helkefta hatina meha Remezana pîroz germtirîn pîrozbehî arasteyê misilmanên Kurdistanê û Iraqê û cîhanê dikim û ji Xwedaya mezin daxwazkar im nivêj û rojî û îbadeta hemûyan qebûl bike. Her wiha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê got hatina meha Remezanê bibe cihê xêr û xweşî û aramiyê bo Herêma Kurdistanê û cîhanê bi giştî. Dezgeha Erkeya Ragihandinê jî peyamek bi helkefta hatina meha Remezana pîroz belav kir û pîrozbehiya hatina meha Remezanê li misilmanên Kurdistana Sûriyê û Sûriyê û cîhanê bi giştî kir. Di peyama pîrozbehiyê de Dezgeha Erkê hêvî xwest ku Xwedaya mezin Rojî û nivêj û rojiya tevaya misilmanan qebûl bike û meha Remezanê bibe meha xêr û xweşiyê bo hemû aliyekî. Komîte Vekolîne Navdewletî ya Serbixwe raportek belav kir û tê de asta revandina rojnamevan û çalakvanan li deverên cuda cuda û bi taybetî li deverên di bin kontrola Qesede de eşkere dike. Komîta Lêpirsînê ya Navdewletî ya Serbixwe raportek belav kir û tê de asta revandina rojnamevan û çalakvan û eşkenciyê ku rastê tên li ser destê aliyên nakokîdar yên ku kontrola deverê dikin. Li gorî raporta navborî ku Qesedê berdewam e di girtin û revandina endamên partiyên siyasî yên dijber ji siyaseta Partiya Demokratîk PYD re, ji kesên ku hatine girtin û revandin endamên partiyên siyasî Ên dijber ji siyaseta rêveberiya PYD re û çalakvan û endamên civaka sivîl û rojnamevan. Raportê serbar kir ku di meha Gulana 2021 an de asayîşa ser bi PYD ve endamekî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê ku partiyeke sereke ye di nava Encûmena Niştimanî Kurd li Sûrî de ye revandin û piştî 35 rojan. Termê wî li nexweşxaneya leşkerî ya bajarê Hesekê rastî birayê wî kirin û gotin ku bi nexweşiya dil canê xwe ji dest daye. Lê dema ku malbata Emîn Îsa term wergirtin, hemî corên eşkenciyê li ser diyar bû, çi lêdan be, çi jî şewitandina bi agir û zeytê be. Raportê serbar kir ku di meha Tîrmehê de Kesna Rûnûxantî çar endamên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya li bajarên cuda cuda li Rojavayê Kurdistanê revandin ku jê du rojnamevan bûn. Rêveberiya PYD li deverên di bin kontrola Qesedê de, di binpêkirin û kiryarên xwe de berdewam dibe, çi qedexekirina dezgehên ragihandinê be, çi jî revandina çalakvan û rojnamevana be, weke binçavkirina Bawer Mela Ehmed û her sê peyamnêrê ARK û Radyo Rêbaz, Sebrî Fexrî ku 56 roj e bi ser re derbas dibin û ta roja îro tu agahî li ser çarenivîsa wî tune ye. Her wiha ev 41 roj e bi ser binçavkirina Ehmed Sofî ji gundê Banê Qesrê yê ser bi bajarê Dêrikê ve û Dara Ebdo ji bajarê Hesekê re derbas dibe û hîn jî tu zanyarî li ser her sê peyamnêra ARK û Rêbaz tune ye. Li ser vê mijarê me mêvendariya Mamosta Xalid Elî Rêveberê Ragihandina PDKS li Herêma Kurdistanê kiriye. Mamosta tu xêr hatî beriya hemû tiştekî. Dixwazim destpêkê de ew raporta navdewletî ya ku derketî lijneya vekolînên navdewletî ya serbixwe derbarê pêşveçûnên ku li Sûriyê bi taybetî binçavkirina rojnamevanan, eşkencedan û kuştin jî nirxandina te jê re çawa ye ku ji meha nîvê sala 2021 heta teqrîben dawiya wê kirin bike. Spas mamosta, destê we sax be û Remezana we jî pîroz be. Gelek spas. Bi rastî ev raport bi vî rengê hey hatî yanî bêhtir dîkomentkirinê yanî wextê em lê binêrin tê de. Li ber yanî hem teklîfa wî wextê hatî ji UN hatiye bo çavdêriyê bike çi binpêkirin tê kirin werê qeydkirin tê de. Em heger li ser hêzên taybet yê em behsa yê deverê Kurdistana Sûriyê bikin ku du beş in tê de em dikarin bijin beşek bin desthilata PYD'ê de beşek dîtir jî bin desthilata opozisyonê de. Ev raporta he vî rengê hatî dîkomentkirina wê bi rastî gelekî zeîf e. Li ber gelek hewkar hene. Hêzê siyasî yanî ev binpêkirin Wextê stratîciya wê hêza siyasî bê, problema mezin tu wir de ye. Eger em niha PYD lê binêrine, PYD û QSD wekû hêzê siyasî hêzekî tolîtar e, baweriyê xwe hemiyê bi cî tînê bi şêweyekî reha. Mecbûr e civat hemî qebûl kê. Kesê wê qebûl nekê mecbûr e tehemula wa binpêya bikê, tehemul bikê. Mewduê ez çi bêjim ev binpêkirinê tên kirin ji qîbelê PYD'ê ve siyasetekî mumenhec em dikarin bêjin. Mamosta Xalid berî derbasî binpêkirina bim dixwazim li ser her raportê rawestim. Weke te amaje pê kir ku raport ew belgayê nake ne bihêzbûn bû bêjin fokus nexistiye ser hemû binpêkirinên ku çêbûyî. Yanî ji ber çi Komîteke bi vî rengê ha piştevanîka navdewletî jê re li ser asta navdewletî ku domek dîkomentkirina wê lawaz bîne di astê pêwîst de bê ku mafê xelkê bidiyê de. Li vir du beş in mamosta. Beşek heye wekû komîte û xwe ka çi îşî dike. Beşekî dî heye ew komîte çi dike? Dîkoment dike. Îro tê rojnamevanekî li Kurdistana Sûrî heger Tundûtûjî bamberê te, êşandin bamberê te hate kirin, te nexweste tu ragihînî, ew nika te kotek bikê tê de. Yanî ji ber her tiştekî werê dîkomentkirin pêwîst e xwediyê wê ew bêje çi bi min re çêbûye. Yanî dîkomentkirin çiqas xwediyê meseletê xwe xwe bidê pêş û bêje çi çêbûye û tewsîq bikê gelekî xurtir e ku bi rêya sê çar kesa re werê. Ferqa wê tor de. Duyem eno hêzê siyasî, hêza siyasiya heyî li ser erdê yanî irhab wekû siyasetek peyrew kiriye. Ew siyasete çi ye? Dixwazê xelk bitirsê eno wê şikayeta xwe li cem vê vê komîtê bikê. Ew tirsandina wê ji gihandina wa şikayeta cem komîtê ew xwe giraniya xwe tê de dibîne, irhaba xwe tê de dibîne. Ku xelk bitirsê ku wextê bikînî îro ez şikayetê dikim tundîk bamberê min hatiye kirin. Heger ez şikayetê bikim bizanim min kiriye tundiyekî bi rengekî xurtir tê kirin. Em vê karin bibînin heta di revandina zaroka de, heta bi meseleyê hêzê siyasî re ev hemî tê kirin. Li ber eno mesela em weke PYD bibine siyaseta wê ya tundûtûjî bamberê xesmê xwe, bamberê munafisê xwe siyaseteke çêbûna wê ve weke hêzekî li ser PKK roja çêbûyî heta niha ev siyaset pêrew kiriye. Ew jî giraniya xwe di vir de dibîne ku tirsandina yê bamberê xwe ku bikarê heta şikayetê bike bamberê wê siyaseta bamberê wê hatiye. Baş e mamoste Xalid vir de lawazbûna belgekirina komîteya navdewletî heta çi radeyekê wê alîkar bê ji bo PYD'ê ku heman siyaset berdewamiyê pê bike? Mamoste du beşê wê hene. Beşekê wê heye bêhtir kontrolkirina civatê. Îro wextê alem bitirsê niha întîhakat gelek hene. Mesela çend nav hatine gotin. Gelo ew întîhakatê hatî kirin ev tenê ne? Yan ev nemûzeceke şiwa, nemûneke şiwa. Întîhakat em niha mesela tu mîdyakarî gelek zanyarî tên ber destê te, bes gelek zanyarî hene tu pê îş nakî. Ji ber çi? Ji ber xwediyê wê ne hazir e bêje ev Ev xirabî bi me hatiye kirin. Belê. Heger xwediyê xwediyê yê êş pê hatî kirin, qêrîna wî tune bê, ew dengê wî naderkeve tê de. Rîhan ser vê tê kirin. Rîhanekî wa ewelen tu bitirsînî, heta hemî grûpê tundrew vî awayî dikin. Tu îslamiya bî, grûpê îslamiyê tundrew, grûpê aydolojiyê tundrew, mewdûê irhaba civatê dibin. Irhab, irhaba civatê Taybet beşê hem îslamî hem komonîst ev bingehekî esasî ji sîstema wan ku bikarin civata xwe kontrol bikin. Yan tu pê re bi qenaetê pê tîne, wê bi qenaetê jî pê tîne, irhaba xwe fird dike tu mecbûrî weke wî bifikirî. Heger tu weke wî nefikirî jî wê irhabê fird dike ku tu nekarî bi eşkere bêjî de no. Baş. Baş e mamoste ez bême ser ragihandkarên ku di raportê de hatine çar ciwanekê ku hemû jî hatine serbestberdan dema niha dem bêjin lê çarê sêyê din jî niha ku her sê nûçegihanê arkê ne di zîndanên PYD de ne. Yanî li gorî raporta lêkolînên navdewletî her çende behsa nehatiye kirin ji ber dem wa nagirê yanî di vir de PYD Armancên sereke ji serkutkirina ragihandkaran çi ye û guh nade komîteke navdewletî ku behsa wê jî dike? Xwedê dê tiştekî du tiştê gelkî giring hene mamoste. Tiştekî hem siyaseta wî ya giştî de ku dixwaze irhaba xwe ferz ke ser civatê ya dî yanî tiştek heye balkêş e gelekî giring e. Ku ew kesê hatîn girtin yekem tu lêkolina cedî ware nehatiye kir. Eno hatine girtin, mesajek rêkirine pê hevalê wa tirsandine ku rojnamevanê dî tirsandine ku kes ev îşê he heger hûn çarçêwa xetê me yê sor bişuxulin yanî taliya we mesîrê we xirab e. Duyem, wextê tu rojnamevanekî digirî tu dibêjî we peyada îdarek heye û gelek nava lê dikin ew kesê wê digirin dibêjin em pkk ne xwe pkk nav dikin û heger hûn Di vê rê de bimeşin em ê hesabekî xirab, gefnê mezin wa dikin. Mezinaya wê tamen eva het raportê de tune ye. Belkî ew rojnamevanê wa re çêbûyî jî gelkî zehmetiyê dibînin ku vê gotinê bêjin. Yanî ev tişta her tişkî gelkî metirsî ye. Yanî ew siyaseta niha bi rengek renga ew ew siyaseta ew pîrew dikin bo kontrolkirina civatê. Yanî hêzê diyê siyasî bi rengek ji renga hatiye qebûlkirin li cem wan. Yanî planê wan dikarin bêjin çûwe serî. Îro pirsyara rastî ew e li vir ka çawa em bikarê yekem ino vê siyasetê bisekîne ya duyem ino çawa em bikarê bamberê wê xebatekî bidê meşandin. Ev pirsyarê serekî ku îro hem ji çalakvana hem ji rojnamevana hem ji hêzê siyasî li Kurdistana Sûrî tê xwestin. Baş e mamoste Xalid, raporteke bi vî astê hate navdewletî heta çi radeyek wê karibê rêgiriyê li binpêkirinên PYD bigire? Meselen bi nimûne banîna bikaranîna ango ku navê wan kesên hatine binçavkirin û heyek ji wan heke ku hatiye di bin eşkenceyê de wefat bûye. Wê karibê tesîreke îcabî bike ji bo ragirtina binpêkirina. Yanî bawerim yanî eva he kengî dibêje eva he dîkomentkirine mamoste. Yanî sibe heger mehkemek çêbû rewşek dî çêbû ev dîkoment hazir bin çin ber beyê mehkemekî. Belê. Bes heger niha em bêjin çawa em ê pêşiyê bigirin pêşiyê bigirin tê aktîfkirina vê xebatê. Ev xebata he ino em pêwîst e her kesekî zulmek lê hat bêkirin, gefek lê hat bêkirin, tehdîdek lê hat bêkirin, ew kese werê wê gefa xwe, wê nexweşiya xwe bi raya giştî re bar bike. Duyem ev hêzin. Komîteyên mafê mirovan e, komîteyên navdewletî ne, hêzên siyasî ne, divê ev tişta bi eşkerî were kirin, ne bi tirs were kirin. Ne îro îşkence bi te were kirin, tu derkevî tu bêjî wela nêv hevalê xwe de bêjî wela wiha bi min kirine û bi rêya giştî re tu ne yanî ew tirs nebe, ew ceger tu nebe tu bêjî. Ev ha ne ji kes tenê kirin, wextê ew kes hêzê medenî û hêzê siyasî pişta xwe bînê bi karê biaxivê. Bes wextê hêzê siyasî heyîn li ser erdê piştgîriya wê proseyê nekine, ew kes tenê nikare bike. Duyem ino îro em bêjin nebêjin fokusekî mezin li ser li ser deverê ye. Ew fokusa mezin wextê tu bikarî peywendîkî baş bi hêzê hurmetê bo mafê mirov digirin, bikarin va tişta heta tewsîq bikin metirsiya gelkî mezin ya va hêza heye. Ji ber ev hêzê heye îro em bêjin nebêjin ev statuwa îro heyî îro Amerîka hazir e. Amerîka Komelek prensîb in wê girê didine ji rengek ji renga. Tê bikarî fişarekî mezin ser çêkî gava xwe paş de bêje. Bes heger tê wê proseyê tu nekarî 20 kes werin revandin, du kes werin dîkomênt kirin, yê çi ca fişara wê ne weke ino 20 kes werin kirin. Wextê îro em mîdyakarê me hatin girtin, wextê me Me karî em peyamekî bela bikin, em daxuyanî. Min dixwest wê pirsê bikim mamoste Xalid derbarê her sê nûçegihanê Erkê ku tu bi xwe jî weke rêveberê ragihandina PDKS'ê li Herêma Kurdistanê her sê jî ser bi dezgeha Erkê û rêbaz bene. Çi ji bo wê hatiye kirin ta ku werê belgekirin, çareseriya werê eşkerekirin? Ême komîtekî ragihandinê li vir heb vê komîtê re rûniştiye. Zanyarî hemî dane ber destê wê. Li derveyê wê civatek ya Em karin bêjin Encûmena Niştimanî Kurdî hebû bi mumesilê Emrîkî re. Ev tişt kiribûn berdest, ev gihabûn terefê dîtir jî, gihabûn Mezlûm Ebdê wa jî soz dane. Bes yanî heta niha ew sozê wa mixabin bi cî nehatine. Yanî xeberên dîtir jî meselen ji me re xeber ji hepsê hatiye meselen ji cem hevala yanî. Yanî ew şinga hatîn girtin Yanî çend pirsyarekî sivik roja ewil hatine kirin kes were neaxiviye. Çîroka wê eno mewdû babet çi ye? Babet her sê hevala tiştekî muxalif bil esil nekirine yanî. Bes ew ji bo irhaba vê dezgehê ye, irhaba ragihandinê ye, irhaba re'ya cudayî pkk û PYD tundirê Sûrî de difikirê ku wê wê nehêlê yanî. Mesaja wa xuya ye, mesaja wa divê kes ji derveyî xetê sorê PYD û îdarê di Kurdistana Sûrî de neaxivê. Baş e mamoste Xalid gelek dezgehê ragihandinê li deverên bin destê PYD de hene. Yanî icraata derheqê wa de kirî ku ofîsê wa girtine em bêjin. Lê dezgeha ARK û Rêbaz em bêjin Radyoya Rêbaz ji ber çi nûçegihanê wê bi vî awayî hate emil gel hate kirin ku beriya niha Berzan Husên jî 112 rojan ma di zîndanê de eger ne demeke dirêj e hemû çend heyveke. Yanî sedemên sereke ku armanca PYD'ê ya sereke ARK e. Mamosta min jiyê wa qebûl nakî kes cudayî wa bifikirê. Duyem yanî heta rêza min bo dezgehê ragihandinê yanî îro yanî li ser kêsa Kurdistana Sûrî ser mafê heger yê penaber yê rojnamevana bê heger revandina kesê qasir û piçûka bê ev ê her yanî fokusekî baş nehatiye ser. Yanî îro tu ser îş dikî tu dibêjî îro meselen çar nefer çar zarok hatine revandin Hema hefteyekê çar roj in. Çar hatine revandin. Dezgehekî diyê ragihandinê werê ji berî piştî heyvek diyê neferekî berdin yanî yê manşeta mezin wela zarokek qesedê vegerandiye ji mala wî re. Bamberê ewa vegerandî ji bo çê fokus ser nayê kirin. Wextê ragihandina kurdî heger bikarîba bi rexnekî mezin bamberê wa siyaseta hatba meşandin PYD nedikarî vê siyasetê bike. Corek cora ev ne ne nekarebûn û necediyeta ragihandina kurdî ku ev binpêkirinê tê kirin ku li ser nasekin yek ji wa xala ye ku bihêlê no PYD di vê siyasê de geştir û xurttir û bêhtir fişarê li civatê û li kesê rojnamevan, kesê çalakvan, revandina zaroka va tişta hemiyatê de xurttir bû. Yanî wate mamoste Xalid di vir de Kêmxemî ji aliyê aliyên siyasî ve jî heye heta ku ev binpêkirinên PYD nayêne eşkerekirin li ser asta navdewletî, dibêjin berpirsê wan nayêne sizadan bi awayekî rasterast. Xwedî yanî beşekî wê yanî tifaq e yanî îro hêze meselan dezgehekî ragihandinê ye çûye peymanek PYD'ê re çêkiriye ku îş li wir dike. Gor prensîbê wa îş dike. Ne gor ne gor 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 ragihandinê weko prensîbek ku rastiyê bikînê xelkê. Pêwîst e wê ragihandinê dike di çarçêwa xetê sor yê îdara PYD'ê ji wan re nivîsandî çarçêwê de siyasetê dikine. Îro komelek heger em navê dezgehê mîdyayî di hundirê Kurdistana Sûrî de bijmêrin listekî pir dirêj e. Ez ê pirsiyar bikim. Yanî zarok tên revandin, xwepêşandanek li Amûdê çêbû, yek li Qamişlo çêbû, dayikê wa bûn çûn cadeyê sekinîn. Vê mîdya heya gelek û fire bi çiqasî giranî ser sekin. Li mixabin çendeka karî behsê bike ew jî bi astekî zor tengê. Baş e mamoste ez ê bêm vegerme destpêka wê raporta Komîteya Navdewletî ya Serbixwe. Raportên bi vî rengî ha yanî ne bes bi tenê ev komîte heye. Raportek bi vî rengî ha bela kiriye di hevkêşa siyasî de wê bikaribe tiştekî biguhare ser rûyê siyasî be? Mamoste yanî ev e yanî dewletên yanî ev faylek faylek e tê dokumentkirin. Yanî mumkin e yanî niha belkî îro di roja îro de em nikarin bêjin bandorekî wî yê zêde hebe. Ji ber ev dimînê lêkolînek hatiye kirin. Tiştek çêbû hatiye dîkomentkirin. Ev heta bê biryar pêwîst e mehkemek were çêkirin. Ew mehkeme biryarekî ser bistîne. Ew mehkeme jî îradekî dewlî jê re divê. Îradekî navdewletî jê re divê. Ew îrade navdewletî mixabin îro tune ye. Yanî ji ber îro yanî ev babet hemî pevdu ve girêdaye bi kêsa kurdî kêsa sûrî bi giştî ve yanî. Yanî em dizanin hemî îro yanî prosa siyasî ya guhertinê sûrî de îro xetimiye yanî îro hatiye girtin yanî heger çareserek jê re nebe Ev babetê ha hemî bes çiqas ev binpêkirin werin tewsîqkirin, werin tekîdkirin ev dihêlê ew tawanbar metirsiyek ya wî çêbe bizanê. Îro çiqas bi şefafiyet werê dîkomentkirin parastine ji mafê ew kesê bî qurbanî jê re û ew kesê ew tawan kirî jî moyê demekî yanî wextekî werê tê bikarî dadgehekî rewa bidî mafê xwe jê wergirî tê de. Baş e mamoste Xalid dawîn pirsyar. Niha qanûna Qeyser xuya ye. Bi nav Qeyser dema ku rijêma Esed binpêkirin kirin, wênegirekî ew wêneyê ku kesên di bin tazîbê de hatine kuştin û tesfiyêkirin, gihandine Netewên Yekgirtî, yanî êsta Amerîka sizayên taybet bi navê Qeyser her wê derdixê. Pêwîst e niha li Rojavayê Kurdistanê çi werê kirin heta ku binpêkirinên PYD bi wî rengê heman Qeyser ku derketiye li gorî ji wan belgeyan rijêma Esed hate sizadan. Ku PYD bi vî rengî ha werê sizadan, fişareke gelek lê werê kirin da ku sînorê xwe bizanibê. Mamoste her civatek çiqas em çiqas xwediyê civatê li civata xwe xwedî derkevin, çiqas xebatkar bikarin li xelkê xwe xwedî derkevin ku her binpêkirinek, her êşayîk, her nexweşîk dîkoment bikin, ewqas ew civatê parastin. Îro heger Hêzê siyasî û hêzê medenî li Kurdistana Sûrî li xelkê xwe xwedî bana û ev binpêkirin hemî dîkomênt kiriban û ser şixulî ban, ev bazdanê ne vê derecê ba. Ev hêzekî bawerim yê civatê gelkî rehettir ba ji xwe. Wextê îro her yekî li xwe dinêrê ku qurbanî ke ew qurbanî nikare li ber xwe bidê. Heger tiştekî jî bike ew tenê qurbaniyê didê. Sekinandina li bamberê wê zeîf e. Duyem, wextê dîkomênt newê kirin ew tawanbar Bêhtir temadiyê dike, bêhtir tawan bêhtir dike, rade ji xwe re nabîne. Îro çiqas tawanbarek hebe, bizanê qanûnek heye, bizanê hesabek heye, heta ew hesab ne îro bê, ne ber çav bê, sibe bê, heyvek dî bê, deh sal dîtir jî bê, wextê hesab hebe xelk gava xwe hêdîka dibe, tawanbarî teqyîd dibe tê de. Li ber wê yekê çiqas em bikarin civata xwe, xelkê xwe çi xerabî hate kirin, Ku werê tewsîqkirin, werin cîhetnê menî pê re em bikarin beroyê vekin û heta em bikarin wekû hêzê siyasî, wekû mîdya em bibin wesîtek navbera we de em wa bikin hev jî ez dibînim yê di gavekî pêş bê ku em bikarin rê li pêşiya wa gunehbariya wan binpêkirina bigirin. Gelek spas ji bo mamoste Xalid Elî rêveberê ragihandina PDKS'ê li Herêma Kurdistanê ku tu min re bûyî. Gelek spas mamoste. Şandeka Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye beşdarî di ahenga vejandina cejna Akîto de kirin ku li devera Tirbespiyê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê pêkhateya Siryan Aşûrî ve hatibû vejandin. Şanda ENKS û PDKS ji Mihemed Îsmaîl, Silêman Oso, Nehmet Dawid û Hesen Remzî û Nafa Ebdalla pêk hatibû. المشترك لكل السوريين بمختلف Li taxa Şêx Meqsûd a Helebê ku piraniya nişteciyên wên taxê Kurd in û di bin destê PYD de ye, faşîstên ciwanên şoreşger çar zarok ji derbderên Efrîna Rojavayê Kurdistanê revandin. Hûrgulî di vê raportê de. Bi tenê di çar rojan de li taxa Şêx Meqsûd a Helebê ku di bin destê rêveberiya PYD'ê de ye, faşîstên ciwanên şoreşger çar zarok ji derbederên Efrîna Rojavayê Kurdistanê revandin. Her çar jî li pêş dibistanan hatine revandin. Li gorî jêdereke agahdar ji Arkê re daye zanîn ku faşistên ciwanên şoreşger çar zarok li pêş dibistanên taxa Şêx Meqsûd a Helebê revandin. Sê li pêş dibistana Qehreman ya herî dawiyê jî li pêş dibistana Antoine Eswed ya li taxa Şêx Meqsûd a Helebê ku piraniya nişteciyên wê taxê Kurd in nexasim Kurdên Efrînê ne hatine revandin. Navên zarokên ku hatine revandin ev in. Gulistan Ehmed Tobal ku ji navenda navçeya Şiyê ye, 13 salî ye di yekê Nîsanê de li pêş dibistana Antoine Eswed dema berê wê li mal bû hatiye revandin. Nizhet Sibhî Koçer ji dayikbûya sala 2005 e, ji gundê Şadêrê ye di 29 Adarê de li pêş dibistana Qehreman hatiye revandin. Rosêl Mihemed Şêxo ji dayikbûya sala 2006 e, ji gundê Duraqliya ye li pêş heman dibistanê hatiye revandin. Zarokeke din her bi Nizhet û Rosêlê re hatiye revandin li pêş dibistana Qehreman lê ta niha nasnameya wê negihiştiye destê Arkê. Jêdera Arkê amaje kir ku Rosêla 14 salî ji bo bajarê Minbicê hatiye revandin. Bi tenê hatiye zanîn ku bang li malbata xwe kiriye da ku wê vegerînin lê banga wê ji aliyê heman çekdaran ve hatiye paşguhxistin û ta niha tu agahî li ser wê û her sê zarokên din tune ne. Ji bilî van navan di vê dema dawiyê de li bajarê Kobanê heşt zarok di çarçoveya demeke kurt de hatibûn revandin. Mebest û armanc ew e ku tevlî perwerdeya leşkerî bikin piştre wekû êzing di şerên ku bi birêkarî yan bi wekalet bi kar bînin. Tevî bangên berdewam ji aliyê malbat, tevgera kurdî û rêxistinên xwecihî û cîhanî ji bo pabendbûna Mezlûm Kobanê fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ji rêkeftina ku sala 2019 an bi Netewên Yekgirtî re îmze kiriye bike, serbarî ku bi dawîhatina diyardeya metirsîdar, lê milîsên PYD û HSD di ravandina zarokên jêr 18 salî û ciwanan li Rojavayê Kurdistanê û taxên Helebê û kampên Şehbayê berdewam dikin. Niha jî bi rixbidima xanim Suweyla Nûrî Murad dayika zarok a revandiye bi navê Gulîstan Ehmed bawekî rasterast bi min re ye. Xanim Suweyla dem baş beriya hemû tiştekî eger tu ji min û temaşevanan re behsa çawaniya revandina keça xwe bikê bi çi şêweyekî bû kerem ka. Xanim Suweyla Xanim Suweyla dengê min dibihîzê? Bes deqoke êkê dengê xwe bişînê pênc deqey di were. Ê dê rûne me. Were. Xanim Suweyla nizanim. Xanim. Hello. Xanim Suweyla. Xanim pirsa min ew bû eger tu behsa çîroka revandina keça xwe bikî. Çawa keça te hate revandin Gulîstan? Înca ez nebîya. Baş e eger ku amade bê ez ê dubare vegerime cem xanim Suweyla. Jimareyek ji çekdarên rejêma Esed ji bo alîkariya artêşa Rûsya li dijî Ukrayna gehiştine Rûsya. Rojnameya New York Times ya Amerîkî li ser zarê diplomatkarekî ragihandiye ku hêzeka rejêma Esed ku ji 100 çekdarî pêk hatiye û beriya niha li gel hêzên Rûsî kar kirine, ji bo alîkariya artêşa Rûsya gehiştine Rûsya. Weke rojnameya navborî daye zanîn ku piştî meşq û rahênana taybet bi çekdarên rejêma Esed hatine kirin bo Rûsya hatine şandin. Rojnameya New York Times ya Amerîkî got ku bi hezaran serbazên Sûriya xwe amade kirine ta ku biçine Ukrayna û şer ji bo berjewendiya Rûsya bikin. Besam Ehmed, Serokê Rêxistina Sûriya ji bo Rastî û Dadperweriyê got ku çekdarên rejêma Esed ji bo du sedeman diçine Rûsya ew jî bersivdana alîkariyên artêşa Rûsyayê bo rejêma Esed û destveanîna pereyan e. Careke dî vegerme cem xanim Suweyla Nûrî Mirad, dayika zaroka revandiye bi navê Gulîstan Ehmed. Xanim Suweyla demê te baş bê. Dengê min dibihîzê? Tu niha amade yî? Xanim Suweyla? Xanim Suweyla dengê min dike? Demê te baş bê. Eger tu behsa çîroka revandina keça xwe bikê, çawa hate revandin, îxtîtaf? Qîzê min da çî mektebê, cûxî xwe nîr û şîn dobî. Qiçik serifî qîzê min nehat. Saet çara di serifê. He, volê gencê dîn ji mektebê derket, yekî bi kincê eskerî û duloqê reş li sêrî bî qîzê min kirin mokînê birin. Û ez çûm cî esewişê Gunel Ceme. Ez çûm saziyê şehîdo Gunel Ceme. Ez çûm cî seroketiyê pênc neqla çûm ku tune ne li vir e. Belê. Molê cihana ez çûm ne li wir e. Ev hevro vê qîza ku de çû? Paşa tu bi xwe tu bi xwe xelka ku dirê tu niha li ku de dirûnê? Mala te niha li ku e xaniyê te? Mala te tu niha li ku derê? Seken cihê sekena te? Hûn niha kî kîja taxa Helebê ne? Hûn niha kîja taxa Helebê ne? Em li Heleb li Eşrefiyê eyne Şêx Meqsûd ne. Sikê Xerbî. Baş e. Emrê keça te çiqas bû? Emrê Gulîstan. Sinê wê çiqas e? Çend sal e? Dewsisê ketî dewsiyo. Yanî ji pêşiya mektebê ew birin dibistanê, medresê? Erê medresê bî. Yê yê ku ew dîtî kî bûn yê ku dîtî revandî. Kî ji te re got keçika te revandine? Dibe hevalê din min re gotin yekî eskerî û diloqê reş e û kirin makînê birin. Û gotin ya peke birî ez çûm cem ya peke got ne li cem e. Ez çûm sazî şehîda ew nekirin. Û cî seroketî ez çûm derê ez çor neqle çûm tune li derê. Bi şev saet dehe nîva ez çûm wir dîsa ne li wir e. Te vê qîza ku de çû? Ê ez sewîşê dîsa ez çûm. Gotê sêr û dil me bi sebrê. Te bi sêr û dil erkê çûk me bihecîm din dil do. Ev ev çend roj e keçika te hatiye? Çend çend roj çêbûn? Çend şev çêbûn? Qîzê min û sêr û neçûye. Yani ji hingî ve te tiştekî ser nizanî. Êvarê pênşemê qîzê min derket çûye. Baş ew ew qîzê xwe dixwazim. Belê baş e. Xanim Süheyla bes deqekê min re be. Niha ew cihê ku tu çûyî cem we daîrê ku te muracea we dikir mesûlê ku te dîtin kî bûn çi çi ji te re digotin? Bi min re bûn li cem e. Kî bûn yê ji te re digotin? Ez çîm ku bûn li cem e. Ez çîmê cûhana bûn li cem e. Min sûretî gendik şand dayê bûn li cem e. Çîmê ya pekê bûn li cem e. Wê ciwana jî gudaw heysolî em dibin. Baş. Xanim Söyle, ew ez dixwazim bes zanibim, mesûlê ku çûyî cem wa mesûl, yê ciwana, yê YPK, yê PYD, mesûlê wa, ew kî bûn yê bersiva te dan? Ew na tu navê wa zanê? Kî bûn yê ku tu çûyî? Navê wa çi bû? Mesûlê wa kî bûn? Hevolê gendim mektebê çûye. Hevolê gendim min re gotin. Baş e xanim Söyle, daxwaza te çi? Niha daxwaza te çi ye? Na naxwazim qîzê me, dixwazim qîzê min bibe tilê were cem min, qîzê xwe dixwazim. Tu ji kî dixwazê? Tu daxwaza xwe ji kî re dişiyênê? Tu berê xwe didê kî? Min jî fehm neke, min ji te fehm neke. Baş, teleba te, tu teleba keçika xwe ji kî dikê? Tu teleba Gulîstan ji kî ja alî dikê? Ji kî ja terefî te dikê? Ê Efrînî min re dan ke ez ji te rind ew nakim. Baş e xanim Suheyla, niha Te banga te, daxwaza te, teleba te, tu ji kî dikê? Ew kesê ku tu rû lê bikê, tu berê xwe bidiyê de, tu dawa keçika xwe li kî dikê niha? Ez yekî Efrînî jî dixwazim bi te cem te miradan kê. Baş, baş e xanim Suheyla. Baş e, ez ê bi rengekî dî bi te re bêjim, eger tu min fêm kê. Teleba te niha çi ye teleba te? Xanim Suheyla, tu dengê min dikê? Weke xuya ye peywendî bi Xanim Suheyla re hate birîn. Eger ku careke di pêwendî çêbû ez dîsa vegerime cemê. Em bi hêvî ne ku keçika te di zûtirîn dem de vegerê xanim Suweyle. Weke ku xanim Suweyle we bi xwe ji dît amaje pê kir keçika wê 13 salî ye. Diçû mektebê dua wê piştî nîroye weke ku min jê fêm kir. Saet çar keçika wê dih vegerha malê lê ku navê wê Gulîstan Ehmed e. Li gorî ku jê re hatiye gotin, hevalê wê jê re gotine, hevalê keçika revandî ji dayika keçikê re gotine, ji xanim Suweylê re gotine ku Yekekî eskerî cilê eskerî li ber bûn, anîne xistine vanê de û birine. Xanim Suweyle jî li gelek cihan daîrên ser bi PYD ve, ciwanên şoreşger ve çûye cema muracaa kiriye, hemûa jî îtîraf nekiriye ku Suweyle revandine. Me dixwest em banga wê jî bizanibin arasteyê kî dike lê ji ber ku me je fêm nekir Xanim Suweyle peywendiya wê jî hev qut bû. Em ê dubare pê re peywendî bikin. Şerê Rûsya, Ukrayna berdewam e û Ukrayna dibêje Rûsya jêrxaneya tenduristî dike armanc û ji alî xwe ve jî Rûsya leşkeriya neçar ragihandiye û Amerîka dibêje ku Rûsya bêhêvî ye şerekî dirêjxayen li gel Ewropa bike. Wezareta Derve ya Ukrayna ragihand ku ji destpêka êrîşa artêşa Rûsya bo ser Ukrayna 117 caran êrîşî jêrxaneya kerta tenduristî ya Ukrayna hatiye kirin. Li gorî ku Wezareta Derve ya Ukrayna ragihand, 97 navendên tenduristî ziyan bûa gihiştiye û di nav wan de jî heşt bi temamî hatine wêrankirin ku nexweşxaneyeke ji dayikbûnê jî tê de ye. Di daxuyaniya Wezareta Derve ya Ukrayna de hatiye ku di encama êrîşên ser jêrxaneya kerta tenduristî 11 pizîşk hatine kuştin û 34 karmendên tenduristî jî birîndar bûne. Ji aliyekî din ve Amerîka li gel hevpeymanan kar ji bo veguhastina tankeke ku li ser destê Yekîtiya Sovyet hatiye dirustkirin bo Ukrayna veguhazê. Berpirsyarekî Amerîkî ku nexwest navê xwe eşkere bike ji rojnameya New York Times a Amerîkî re ragihand ku Amerîka dema niha de li gel hevpeymanan di hewl de ye ku tankeke ji aliyê Sovyet ve hatiye dirustkirin bo Ukrayna bişiyênê ta ku li navçeya Donbass berevaniyeke bihêztir li xwe bike ku Rûsya hêzeke gelek li wê navçeyê kom kiriye. Herçende jimareya tankan nehatiye eşkerekirin, lê rojnameyê amaje bi wê çendê kir ku serokê Ukrayna daxwaz kiriye ew kar di zûtirîn dem de werê kirin û tank bo Ukrayna werine şandin. Ji aliyekî din ve jî Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku Amerîka 300 milyon dolarê din weke alîkariya serbazî bo Ukrayna terxan kiriye ta ku bikaribê berevaniyeke bihêztir li xwe bike. Di berdewamiya şerê Rûsya û Ukrayna de, Rûsya biryar daye ku gencên welatê xwe amade bike ji bo cengê di çarçoveya xizmeta serbaziya neçarî de ku dema wê bi tenê saleke û li gorî lêdwanên berpirsên berevaniya Rûsya wê weke hêzeke yedek werine bikaranîn û neşine bereyên cengê. Berpirsekî Bintagon jî dibêje, ev çend nîşaneya wê yekê dê ku Rûsya dixwaze cengeke dirêjxayen li gel tevaya Ewropa berdewam bike. Viktor Orban, Serokwezîrên Hengarya ragihand ku şerê Ukrayna ne şerê me ye, ne çek û ne serbaz bo Ukrayna nayê neşandin û Hengarya rê nadê jî ku alîkariyên serbazî di rêya xaka wê re bigihine Ukrayna. Her di derbarê şerê Rûsya û Ukrayna de Joe Biden Serokê Amerîka ragihand ku heta weke niha bêhtir ji sih welatî piştevanî li biryara wî kiriye, razîbûn li ser wê çendê nîşan dane ku nefta yedeka xwe bixine bazarê de. Di kongreyekê ya rojnamevanî de Serok Amerîka gotibû ku ew welatên civîn gel we kiriye razî bûne li ser wê çendê ku bi milyonan bermîl neft yên yedek bixine bazarê de ew jî ta ku nirxê neftê li bazarên cîhanî de kêm bibe ji ber bi sedema şerê navbera Rûsya û Ukrayna de bi rêjeyeke berçav nirxa neftê bilind bûye. Di dawî nehelwêst de Rûsya hoşdarî da Ukrayna ew jî piştî bombebarankirina damezraweyên neftî yên Rûsya ji aliyê hêzên asmanî yê artêşa Ukrayna ve li Kerta Bîlgorod li başûrê rojavayê Rûsya ku ji sinûrê Ukrayna nêzîk e û Kremlîn hoşdarî da Kîev û got ku ev pêngava wê bandoreke nerênî li ser danûstandinan durist bike. Ji aliyê xwe ve Vyaçeslav Çawiş hakimê navçeya Cêrnihîva Ukrayna ragihand ku hêzên Rûsya ji navçeyê dest bi vekişanê kirine, lê heta weke niha hêzên Rûsî bi temamî ji navçeyê venekişane. Îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî bi 3920 leyreyê hate firotin û bi 3995 leyreyan hate kirîn. Nirxê zêrê eyar 21 bi 210 hezar lîreyan li bazarên Rojavayê Kurdistanê hate firotin. Bi vê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Serok Barzanî peyamek bi helkefte hatina meha Remezanê belav kir. Şandeke enekese beşdarî di ahenga vejandina cejna Akîto de kir. Di heyama heftiyekê de milîsên PYD çar zarok ji taxa Şêx Meqsûda Helebê revandin. Rûsya leşkeriya neçar ragihand û jimareyek çekdarên rejêma Esed gehiştine Rûsya. Her şad bin.